Niha nûçegihana me Jacqueline Birîmo ji Helebê amade ye. Dema te xweş be, rewşa dawî li wê derê çi ye? Rewşa herî dawî tu dikare çi ji me re ragihîn? Belê, dema te jî xweş be carekî dîtir. Niha di van kêliyan de piştî ku çend saet, çar jî yan jî zêdetirî çar saetan şer û pevçûnekî giran ku li ser her du taxan pêk hatiyê, bêjin ku niha hîne jî berdewam dike. Lê dem û dem deng tê, hîne jî şer û pevçûn heye ne ku hatiye rawestandin tam weke ku niha hin malper belav dikin ku agirbestek hatiye ragihandin. Lê heya niha jî tu bi awayekî fermî rasterast ku ji hêla her du aliyan ve jî yekser ku hîna jî agirbestekî fermî yanî rasterast nehatiye ragihandin. Heya niha jî hîna dengê guleyan tê, hîna dengê tangan li derdora her du taxan li ser em bêjin ku xetên cebheyên li her du taxan hîna jî dem û dem hîne jî berdewam dike, hîne heta niha jî deng heye. Ji xwe me bare jî parve kir ku birîndar jî çêbûn bi rastî bê ku hikûmeta veguhêz, hêzên hikûmeta veguhêz ku bifikirin yan jî bipirsin ku gelo çima em taxên van her du taxên biçûk ku ew jî taxên ji bajarê Helebê ne ku îro roj îro bi taybet ku em topbaran dikin bi rastî yanî sîvîlê li vê derê hene bê ku hesabê sîvîlan bikin rasterast êrîşên xwe Sivîl kirin hedefên êrîşên xwe bi rastî îro hijmarek ji sivîlan birîndar bû heya niha jî di nexweşxaneyê de ne. Hîne jî ne diyar e wê di kêliyên pêş de wê agirbest were ragihandin lê hîne jî wê şer û pevçûn jî berdewam bike. Lê heya niha vê kêliyê ku em beşdar bûnê jî me got jî ku hîne tiştekî rasterast li ser erdê ji bo agirbestê çênebûye. Ji xwe birîndar jî çêbûn bi rastî. Heya niha jî hikûmeta veguhêz hîne heya niha jî tu agahî nedane, tu daxuyanî nedane ji bo vê êrîşê hovane ku bi taybet îro bi çekên giran li ser her du taxan pêk aniyê. Him jî ev dibêje ku çeteyê çekdarên ku girêdayî Wezareta Parastinê ev êrîş pêk anîne. Lê her kesî dît, her kesî şopand rewşa her du taxan. Li hemberî van hemî êrîşên hovane ku pêk hatiye hedefgirtina sivîlan, şehadeta jinekê, Ku ji pêkhateyên Ereb lê dîsa jî gelê li vê derê carekî din berxwedaniya xwe berdewam dike, berxwedaniya 14 salan îro roj carekî din dubare dike. Ji bo hemû gelê Sûriyê dîso ev her du tax dibine mînak, dibine nimûne ku berxwedaniya xwe didine pêş him jî li kêleka hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê disekinin. Ji xwe niha jî em bêjin ku weke hêza ewlekariya hundirîn jî ew dibêjin ku tenê em parastina her du taxan dikin, tu êrîş pêk nehatine. Yanî êrîş ji milî hêzên hikûmeta veguhêz îro li ser her du taxan pêk hat. Li hemberî wê jî gel, hêzên ewlekariya hundirîn tenê parastina xwe û parastina van her du taxan kir. Ji xwe niha jî weke hûn dibihîzin hîne jî şer û pevçûn heye, hîne jî dengê guleyan, dengê tank û topên hêzên hikûmeta veguhêz heya niha van kêliyan de jî hîne jî berdewam dike. Ez dikarim bi vî awayî ku rewşa herî dawî yê ku li ser erdê bi taybet niha pêk tê ez ji we û temaşevanan re jî ragihînim. Têkildarî rewşa birîndaran yanî wek hejmara birîndaran, hejmara zirarên ku çêbûne çi ne, çi li ber destê te yê, yek jî bi çekên giran êrîş dikin, ji dûranî êrîş dikin, bombe dikin taxê, di vî warî de çi çareseriyek tê pêşniyarkirin? Belê, bi rastî rewşa birîndaran jî ku bi taybet me jî şopand, him jî me navê wan, temenê wan me ji we re jî parve kir. Em dikarin bêjin ku hin ji wan jin, zarok, ciwan hene, kesên temen mezin jî hene. Yanî hin ji wan birînên wan giran e. Hin ji wan jî birînên wan di lingê wan de yan jî di serê wan de ye. Di encamê van topabaranên ku bi taybet ser malên sivîlan de pêk hatiye lê dîsa jî Tuxtur, kesên ku di meşvê de kar dikin hewldanên wan jî hene. Tiştê ku derfetê ku di destê wan de hene ji milî derman ve ji milî her tiştî ve dîsa jî dibin alîkar bi van kesên ku birîndar bûne îro di encamê vê êrîşê de dîsa jî meşve bi wan re dibe alîkar. Çi hewldan, çi derfet, çi tiştê ku di destê wan de hene dîsa jî nahêlin ku kes bê derman bimîne. Niha ew birîndar jî hemî li nexweşxaneyê Şehîd Xalid El Fecir in, ew jî têne dermankirin. Baş, nûçegihana me Jacqueline Birîmo ji Helebê ji me re ragihand, Qewet bi ji te re em serkeftinê dixwazin.